Sî derdî li pişta çiyayê min rawestiyan wesmer hindî derdê ewlî. Dibît eger hunermendê mezin Tehsîn Taha nebaye kesekê jî Tewfîq nedinasî. Tewfîq hewelatiyekê asayî ye û li dîv gotina wî xanenişîn û bêxêzan e. Dengê Tewfîqî bo stranan wek dengê hunermendê mezin Tehsîn Taha ye. Wefêke bûye palder ku berdewam Tewfîq stranên hunermendê mezin Tehsîn Tahayî bêjîtin û ev çende bûye palder ku Tewfîq ji zorbeya kesan li vî welatî berniyaztir û xweştivîtir bît. Sala 1980 min dest bi stranên kurdî yê hunermendê mezin Tehsîn Tahê kirî. Min gelek cara stranê gotîn li daweta, li ahinga jî, li hefla ahinga belê çi negihiştiye min û hema ez jî mecbûr bûm ez rabûm CDyê dengê xwe çêdikem û CDyê denga jî bi xwe çêdikem ez yê Tehsîn Tahayî bes dengê min. Ew rojê dixweşevît kanê û Leylayê wextî ez û tu bi tenê li Hewlêrê Ew rojê dixweşevît kanê. Tewfîq zor zor seredana bajêrê Amêdiyê diket û kesekê xweştivî ye li nav texa gencan nexasme demê stranên hunermend Tehsîn Tahayî dibêjît. Welahî xelk hindî heşmit ket No gelek yanî çi bêjime te? Yanî hindî heşmit ken wê cih ma nizanin ez jî sê çorek yê cihêl gozî min diken. Ez nizanim dê berê xwe hê vedem dê yê dî gozî min ken. Yanî bi du rexa ve ser cada Amêdiyê gozî min diken. Ber stranê hunermendê mezin Tehsîn Tahoy gozî min jî diken û bêjina min were do biçine filan erdî bo me bêje strana û. Bese şînî bese bese şînî heta heta kengî Heta heta kengî heta kengî dê hûmînîn şirîn ma xwe naxemilînî kezî wê biska bivehînî. Tewfîq dixwazît ku sindîka hunermendan çavê xwe lêyî bike da ku bişetiyê berdewamî li ser gotina stranan. Spîdeya me her dihîtin Spîdeya me her dihîtin. Esam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.